Gorî rêkeftina di navbera Tirkiye û Yeketiya Ewropayê de vegerandina koçberan bo navçeya Dîkilî ya Îzmîrê berdewam e. Koçberên ku xwe gehandibûne giravên Yûnanistanê herî zêde rêyên qaçax yên navçeya Dîkilî ya Îzmîrê bi kar tînan. Gundê Bademlî gundê dawî ye li ser sînorê di navbera Yûnanistan û Tirkiyê de. Koçber demeke dirêj ji vî gundî derbasî Yûnanistanê bûn ku hê jî li vî gundî bermayiyên koçberan mane. Onlara bakıyorsunuz, onlar sadece kurtuluş diyorlar. Dema hûn li wan dinerin ew ji bo xwe çûnê weke rizgarbûnekê dibînin. Lê kes nizanê ka dê çi bi serê wan û zarokê wan were. Dema li vê derê bi rê dikevin pir kêfxweş dibin. Çend rojan berî niha jî me dît dîsa diçûn û şahiya wan xuya dikir. Lê mixabin gelek ji wan di vê deryayê de mirin û çûn. Ez nizanim ka ew gihiştine Yûnanistanê yan na. Sevinç çığlıkları atarak gidiyor. Ha gidip gidemediklerini bilmiyorum çünkü buradan ilerisini biz göremiyoruz. Di nav bermayiyên koçberan de herî zêde wêneyên van û pêlîstokên zarokan karîgeriyê li ser xelkê deverê dike. Di wêneyan de rojên xweş yên koçberan û herwiha bîreweriyên van yên taybet cih digirin. Evet işte şu gelin. Aynısı bu burada parçalanmış. Muxtara gundê Bademliyê dibêje, Gelek caran da ku belemgiran nebin, koçber nedikarîn tiştê xwe bi xwe re bibin. Yani bir keresinde evet duydum. Carekê du zarok di gel komek koçber li belemekê siwar bûn. Yek heşt salî bû yê din jî deh salî bû. Yek ji wan kêm endam bû. Piştî ku belem ji beravên deryayê dûr ket, xuya bû ku dê bin av bibe. Yên ku di belemê de bûn her du zarok berdana nav avê. Paşî masîgiran ew dîtin û çûn ew rizgar kirin. Rast e, gelek caran ji bo ku belem bin av nebê tiştin xwe û heta zarok û kala jî ji belemê tavêjne xwar. Gundiyên Bademliyê jî hem ji ber mirina koçberan ya di deryaya Îce de xemgîn in, hem jî dibêjin hatina koçberan bandoreke nebaş li ser jiyana wan kiriye. Hinek kes ji bo berjewendiya xwe îstîfadê ji koçberan dikin. Em naxwazin navê gundê me bi koçberan bê naskirin. Em debara xwe bi geştyariyê dikin û kesabetê dikin. Lê hatina koçberan bandoreke xirab li me dike. Hinek kes jî nanê xwe pê dixwin û wan ji berjewendiya xwe re bi kar tînin. Gundî behsa vê yekê jî dikin ku derûniya zarokiyên wan ji ber rewşa koçberan xirab bûye û êdî zarokên wan weke berê nikarin biçin ser peravên deryayê. Ji ber ku ew dibêjin çi dema ev diçin ser peravê ew rastî wêneyekî koçberan tên. Cendirme heta êvarî li du koçber û qaçaxçiyan digerin. Em êdî newêrin zarokê xwe berdin derve. Em nizanin wê çi bi serê wan were. Me pê xweş nîne ko zarokê me wan bibînin. Yanî jendirme jî nikare tiştekî bike. Jendirme yekî digire dihê din dîsa diçin. Heta niha gorî hindek amaran nêzîkî 4000 koçber di deryaya Îce de xendiqîne ku cenazeyê hindek ji koçberan hê jî di binê deryayê de ne. Her koçberek xwedanê çîrokeke taybet e. Me li peravên deryaya Îce Di hindek wêneyan de şahidîniya çend çîrokên dilxweş yên koçberan kirin. Lê belê gelek ji van çîrokan bi van beleman e û di bin vê deryaya bêbin de winda bûne. Şewket Herkî, Rûdaw, Dîkîlî, Îzmîr.